Bi armanca avakirina kadroyên werzîşê yên jêhatî Desteya Ciwan û Werzîşê ya Kantona Firatê dewreyeke perwerdeyê ji bo hekemên fotbolê vekir. Di dewreya perwerdeyê de 20 keç û xortên ji Kantona Firatê beşdar bûne û dê di nava du mehan de perwerde û rahênanên pêwîst werbigirin. Di perwerdeyê de waneyên teorîk û pratîk ên li ser bingehên lîstika fotbolê û rêgezên lîstika fotbolê yên cîhanî têne pêşkêşkirin. Ev dewreya çaremîn e ku ji hêla Desteya Ciwan û Werzîşê ya Kantona Firatê ve tê vekirin. Bo perwerda me çaran e li vê derkê em çê dikin ji hekeman re. Berê me sê xericandine ve a çaran e. Vê onê hevalê qîzik jî tê dane. Hevalê qîzik bi ijmarê pênc hevale jin tê dane. Teqrîben 15 royê me bûne me dest pê kiriye. Wê hîn mehek û mehek û 15 royê dijî hîn dirêj ke hesbî ku no rakin ji dirûsan. Yani em teqrîben me ji wan re daniye eno teqrîben dorê du mehan wê dirêj ke hetanî di talî de eno dixericin û em şehadeta didin wan wan tekrîm dikin. Va Me got bitûla me dewra me çaran e. Kaptên Ehmed Abbas li vê derkê li ser perwerdeyê disekine û Kaptên Mistefa Cuma ji hikamê mêhane pir jê hatiye herdî li ser disekinin û Kaptên Ehmed Abbas me got berê sê dewre xericandine li vê derkê li cem me li Kobanê va a çaran e.